Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimînin înşellah carkê dî jî kê di bernama xewna de el hember we ma. Ez bêjim xewa xweş, xewnê xweş, şevê xweş ê we bin û ji we re bin. Guhdarên hêja. Mijara me îro ya xewna yek. Yek serî de însanek di xewna xwe de Însanek di xewna xwe de çuqlê xurma bibînî, çuqlê dara xurma ya jî wa weşiyê xurma bibînî çi ya? Dîtina weşiyê xurma û çuqlê wan a delaletî ser rizq dike ya jî pîreka wî bi hemle ya. Eger Ê go vê xewnê bibînî yanî çuqlê xurma bibînî weşiyê wana eger nexweş bî wê şîfa bibî. A hinek jî carna dibêjin dibê na wele go nexweş bî ê vê xewnê bibînî çuqlê xurma dibê wê bimirî ya jî wê kevî hepsê. Ya jî kê wê zerer werî ser malê wî na. Ê go bibînî gewa wî weşîkik du weşî ê xurma wilo ketine destê wî na ew wê zarokin bidin wê xwe teala zarok nadiye. Vece ê go bibînî û ji wa xurma bixwî çiya wê keda zarokê xwe bixwî. Ê go Bibînî di xew de gewa wî wa weşiyê xurma dixwî pêşeroja wî na ya xêrê ye. Belê. Ê go bibînî wa weşiyê xurma di xew de zer bibînî ê dibînî zer in ema naxwî Wê mezinê dewletê zerar kediyê wê jê biqeherî. Piştranê wê nabeyna wî mezinê dewletê baş bibî. Hinek jê mutleq dibê na wele dîtina weşiyê xurma dibê malin yusîbû wê malek kevî destê wî na. Terfa Terfa Tiştê ku ecêb bî yan însan wilo di xew de tiştine ecêb bibînî û ecêb û nizanî bê çi ye. Tiştê ecêb û nizanî bê çi ye di xew de çi ye. Dibe ew însanê vê xewnê bînî însanekî munafiq a. Belê. Racûlûn munafiqûn yedurru bil exniyai we înu fuqeraa. Belê. Zilamekî munafiq e jî ema arîkariyê bi zengîna re dikî, zererê didî dolemenda û arîkariya wî feqîra re çêdibî. Ma çi guhdarên hêja di xew de însan terxûn, bi erebî terxûn a. Kurmanciya wê na, tirkiya wê na baqle tûrû yanî baqliyat a. Weke fasûlî, weke nak, şoqila, bezelya tiştê wilo bibînî di xew de şîrova wê çi ya. Dibe însanekî ew ê wilo însanekî bereda ya. Emelê wî na jî siqintiyê didiyê. Ê go bibînî va beqla di nav sirkê de bibînî çi ya, ew însan wê zîraetê bikî. Ema di zîraeta xwe de jî nezana. Û wê talî jî kê vegerî bi bal rastiyê ve wê elmî gelîk sinata. A. Hinek jî halo dibêjin terxûn eynî zeman de geyayê gowilo şoqil bî ji wî re jî terxûn tê gotin. A. Delaletkî ser îxanet e ku ew însan îxanetê dikî nav îxanetê de ya. Belê ew jî çû. Ma çi di xew de Tebhacet Tebhacet. Dermanek e. Navê dermanekî ya ji geyê çêdikin. Ê got xew de wê bibînî çiya? Zilamekî nezan a xwe dielimînî ilmê teqwayê û ji ehlê teqwayê jî hez dikî. Belê. Û ew însan ê ku vî dermanî bibînî malê xwe li însana mesref dikî yanî xêr û xêrata dikî. Ew jî çû. Ma çi taûn? Taûn nexweşîka weke bê wûrûs û taûn. Însan di xew de wûrûsê bibînî çi ya? Ê ku bibînî di xew de gawa wî bi nexweşiya taûnê ket. Taûn hin dibe gurîtiya û hin dibe wûrûsa. Wûrûs jî kê yanî gurîtî jî kê newekî ji wûrûsê ya. Ê ku bînî gawa wî bi wûrûsê ket ew însan Wê gorîtî bi laşê wî kevî. Ê got bînî di xew de gewa wî laşê wî gurî bû dixwerî çiya wê ew însan bi êşa taûnê kevî. Ê got bibînî gewa wî ehlê bajêr hemû ehlê bajêr hemû bi êşa taûnê ketiya yanî gurî bûna ya jî kê Taûn êşeke wilo wirûsa, ew çiya ehlê bajêr hemû bi êşa wirûsê ketiya, dibê mezinê dewletê wê zulmekê wê zulmê li wî bajarî kî. Mezinê wî bajarî wê zulmê li wî bajarê dikî. Delaletî ser tirba jî dikî. Delaletî ser bid'etê jî dikî, delaletî ser mirinê û hilakê jî dikî. Delaletî ser rêyê jî rê dikî wê bi rêkê de jî herî. Ya jî kê wê xerametik werî ser, cezakek werî ser ji teref dewletê ve. Ê go bibînî di xew de gaw çû bajarekî di wî bajarî de gurrîtî heye, taûn heye wê li wê derê hefçî bî. Ew jî çû. Ma çi guhdarên hêja însan di xew de di xewna xwe de însanek rê bibînî, terîq, rê, rê bibînî. Dîtina rê di xew de çi ya? Belê. Riyê cuda. Ê go bibînî gawa wî dimeşî ema ne di rê de dimeşî. Dikeviya rê de, di çiyê de wilo dimeşî ema ne di rê de ye. Ew însan li ser dalaletê ye, ne li ser riya baş e. Ê go bibînî di rê de gawa wî rê li ber hate qutkirin, ew çi ye? Wê malê wîna jê bê standin a ji teref dosekî wîna ba. Ê go bibînî gewa wî dewlet rêkê çêdikî wê rê jî zanî ew çiya ew edaleta mezinê dewletê ye. Yanî ya jî edaleta Mezinê wî bajarî ye. Mezinê wî bajarî ji bajarê xwe re edaletê dike. Mana wê ev e. Însan di xew de bibînî gava wî di rêke rast de dimeşî. Ew çi ya? Di xewnê de dîtina riya rast. Di xewnê de dîtina riya rast. Ew çi ya? Ew jî kê mana wê ew e, ew însan di riya Xwedê de ye. Di riya Quranê de ye, di riyeta di riya suneta pêxember de ye. Ya jî di riya alima de ye. A ê ku bibînî gawa wî di riya rast de dimeşî, eger gunehkar bî wê tobe bikî. Ya eger kafir bî wê hidayet bibî. Belê. Ê go bibînî gewa wî gelik rê li ber e. Di xew de dibînî gewa wî gelik rê li ber in. Ê bibînî di xew de gawa wî gelek rê li ber ketine ew çiya. Nizanî ji kîjanê diherî, mayê heyirî û riya gotê de jî duê rê de jî şuphe dikî ew çiya. Ew însan wê bê ser riya dalaletê, ser riya bid'ê û ser riya kufrê. A esas gorêke tenê bibînî ew rê riya sinetê ye. Wê bi elmî sinet kî. Belê. Ê go bibînî di xew de gawa di behrê de rêkek heye ew çi ya? Ew însan wê ji zehmetiya xelas bibê. A go pîreka pîrek di xew de rê bibînin ew çi ya? Ew pîrek wê ji helalî bê xwedîkirî yan wê malê helal bixwî. Esas rê ji însana re rastîtî ya. Belê. Însan di xew de bibînî gawe di riya rast de dimeşî, ew însan di riya rast de ya. Yanî ne li ser kufrê, ne li ser bid'ê, ne li ser dalaletê ye. Ê go bibînî di xew de gawe rast li ser rê dimeşî ew çi ya? Eger ew însan ehlê guneha û dinyayê bî wê bê ser hidayetê. A. Eger ehlê tîcaretê bî wê fêdeke mezin lê bibî. Ê go di xew de bibînî wilo gawa wî rêke wilo veşardî Di riya veşardî de yanî wilo rêçkoç, rêçefîlok wilo rê ne wilo li ber in. Bi tirkî dibê patîqan, bi kurmancî dibê riyê rêçik wilo li ber in. Ew çi ya? Ew însan di xirandinê de ye û ew însan li ser riya bid'ê ye. Ew însan li ser riya bid'ê ye. Belê, guhdarên hêja. Bernamaya me ya xewna îro jî heta vê dirê. Bi xêr û xweşî bimênin. Xewnê xweş, şevê xweş hemû ê we bin û ji we re bin înşellah. Dayidê bi xatirê we. Ji te razî bî. Ez dixwazim te nas bikim, dixwe bê nas kirim, dibide pirsê wê ji te. Ez, ez ê î.